Fatme Lekto, endamê Meclîsa Gelan ya Bakur Rojhilata Sûriyê, endamê Meclîsa Gelan ya bi navê Efrîn û Şehba. Bi rastî jî em wek gelê Efrîn em dixwazin vê bêjin, em tecrîda ser seroketiyê em yekemîn em şermezar dikin, em tendîn dikin. Em tu cara tecrîda ser Rêber Apo em qebûl nakin. Helbet tecrîda ser Rêber Apo berdewamkirina komploya ser gelê Kurd tevahî ye di şexsê Rêber Apo de. We dît çawa di 99an de xetfandin, revandina Rêber Apo, rêberekî haqare di asta xwe yî fikrî de, di asta xwe yî hebûnê de gelekî azad û gelekî bi curet. Dema bi vê rengî tê revandin, bi rastî jî ev tê weteya iflaskirina siyaseteka giştî ya cîhanê tevahî ye. Û ew jî aslenda kuştina rengê demokratî di cîhana giştî de. Ser vê asasî got nikarin însanekî azad û fikrekî azad wek wek cîhan û wek dinya, wek dewletên navnetewî qebûl bikin, ev tê weteya lewazbûna rewşa siyasî di tevahî cîhanê de. Bi rastî jî xetfandina Rêber Apo em dizanin û hukmê ku li ser Rêber Apo hatî standin hukmekî ne di cida bû, ne di gorayî qanûnên duwelî de bû jî, ne gorayî qanûnên ê dinyayê ê em bêjin e'lam el alemî ya mafê mirovan jî. Ev hemî bi rastî jî goreyî qanûnê mafê mirova jî derbas dike. Ser vê asasî îro Rêber Apo kete sala xwe yê 26an jî. Yanî bûne 26 sal Rêber Apo berxwedanî û tekoşîna xwe di hundir zîndana Îmralî de heta roja îro jî berdewam dike. Derveyî wênê yanê Rêber Apo hewil dan bi vê vê girtinê bi vê hukmê xwestin ew fikra ku xwest bide civaka xwe, xwest Rojhilata Navîn û aslenda tevahî cîhanê berve roniyekî bibe. Xwestin bi vê girtinê cîhan û dinya tevahî Rojhilata Navîn di reşiyê de tariyê de bimînin. Nexwestin milet wek civak, wek netewê ku henî di hundir Rojhilata Navîn de carekî dîtir li xwe vegerin yan jî li kolîn werin yanî bigihînin asta azadiyê ku bi şeklekî demokrat ev civakin henî bi hevdire jiyan bikin. Hûn dizanin yanî bi vê rengî xwestin ev hedef bû yanî Rêber Apo civakê ji hev du qut bikin ku hêdi miletê Kurd carekî dîtir bi Kurd û Kurdistanê nefkire, bi azadiya xwe nefkire, li xwe negere, her tim bindest bimîne û bin siyasetê ku ser me tê ferzkirin di hundir civaka me de em vê qebûl bikin. Gayet ev girtina Rêber Apo carekî din ev roniya ku dixwestî wek azadiyê milet naskirin bide xwest xwestin ji hev du qut bikin û xwestin qedayê ser bikin aslanda. Di girtina seroketî de serok helbet dema cesed tê girtin fikrandin dimîne yanî aqil tê şoxlandin hîn. Yanî erê cesedê Rêber Apo di zîndanê de ema fikra xwe azad e. Yanî ji ber ku fikrê azad ti cara bi qeydkirin û bi ciyekî teng ve jî nê nê qeydkirin. Fikir azad e her tim hur e. Bi rih ve girêdaye ji ber ku. Rêber Apo di hundir zîndana xwe de her tim tewcîhet civaka xwe re şend biriya pirtûkê xwe, biriya lêkolînên xwe, biriya xwendinê xwe, biriya behsên xwe ku di hundir zîndanê de kirin. Bi rastî fikr û felsefe felsefekî ku netewekî demokratîk yan jî em bêjin el hedese demokratiye carekî din ev mefhûme daxiste nav civakê. Helbet berî wînê asasek hatibû dayîn, helbet girêdanekî civakê bi vê xetê ve hatiye girêdane. Bi girtina seroketî civak derdora yanî ji xeta Rêber Apo nekişiya, hîn zêdetir berdewam kir. Bi texziyekirina wênê jî yan jî berdewamkirina wênê jî ev fikr û felsefa û ramana Rêber Apo ê ku pêşkêşî vê civakê kir, hîşt zêdetir fikr û raman zêdetir were belavkirin. Em kanin bêjin bi seroketî di hundir Îmralî de aslanda em bêjin zayînekî nû carekî dit afirand. Bi rixmî. Qeydkirin û bi ruxmî zîndanê de em bêjin em zanin rewşa zîndanê çawa ye, bi hêz û quwetekî nû, bi fikrekî nû carekî din zayînekî nû di civakê de çêkir bi rastî jî. Yanî nûjen kir, jiyana me carekî din nûjen kir. Ser vê asasî helbet dijmin wê har û dîn bibe, nizane wê çi bike. Yanî ji îtîqalê zêdetir yan jî ji xetfandinê zêdetir, ji hukmê zêdetir tişt nema. Ema ruxmê vê tiştê jî carekî din fikir di asta cîhanê de hate belavkirin. Girtina Rêber Apo eslanda sadekî siyasî da cîhanê tevahî. Di saha Ewropa de, di saha Emrîka de, di saha dewletên navnetewî de, civaka navnetewî de deng veda. Ser vê asasê dijmin har û dîn bû. Hêdi siyasetekî dîtir di hundir zîndanê Îmralî de tê meşandin. Bi rastî gelek tohmet min dîtin îşte dervayî dawabê ta dawabê tin dervayî zagûnên zîndanê îşte Rêber Apo tev digere. Helbet evna gîştî îdîayet in û tiştekî ne rast e. Eslande tecrîda ser Rêber Apo niha tê meşandin tecrîdekî siyasî ye. Ne tecrîdekî ji bo kêmasiyek kiriye hatiye tecrîdkirin e. Eslande tecrîdekî siyasî ye. Dixwazin bi vê tecrîdê hûn dizanin bûne serî sê sala jî Yanî ebeden ti exbara Rêber Apo em nizanin. Bi ruxmî CPT ew wezîfa wan e ku gereke exbara bi me din, çûndina wan herin bişopînin. Çima dengê Rêber Apo dernakeve, çima ev tecrîdê ser Rêber Apo çima haqase demdirêj, sedemê wê gereke were naskirin. Ê mixabin di vir de jî heta CPT û zagonê ku ji bo mafê mirova derxistinî ew jî ketê bin xizmetên biryarên siyasî ya cîhanê tevahî ye. Ser vê asasî heta niha ne CPT bersiv dide û ne dewleta Tirkiyê dêle muhamiyên seroketî yanî parêzerên seroketî ku em kan derbasî cem serok bin rewşa seroketî nas bikin û kanibin bişopînin. Bi vî rengî dixwazin eleqederê rêveberiya rêveberiyê me Rêber Apo û civakê zêdetir hevdu dûr xe û hin hin biryarên ku niha di rewşa hesas de, rewşa cîhanê hesas de tê meşandin dixwazin civakê lawaz bixînin. Em hemî dizanin rewşa niha em wek gelê Kurd taybet û cîhan tevahî di di merhelekî merhelekî nû re derbas dibe ye. Yanî em bêjin dawiya merhela Lozan û dawiya merhela Seykisbî ku dawî bû hêdi merhelenî du dîtir dest pê kiriye merhelenî ku hêdi stratejîya sedsalekî pêş de were bêlêvkirin û tê de jî ev sîraatên duwelî ku mesalihên duwelî nav hev de ser xaka Kurdistanê. Tê lîstkirine sahekî ku bûye sahê tesfiyê duwelî ye. Bi hevdira mesalihên têne meşandin. Ê li vir de ku hêza kurd jî derket. Kurd jî xwedî felsefe hêdi ew jî xwedî felsefe ye, xwedî îdeolojiyekî azad e, xwedî hêdi projekî mastir e, projekî konfederaliyekî demokrat e di hundir Rojhilata Navîn tevahî de. Ew jî me wek gelê kurd Di proja di şoreşa Rojava de me dest pê kir di hundir Bakur û Rojhilata Sûriyê de û em ber ve hêdi milet hêdi xwe sazî kirin. Hêdi milet xwe pêş xistin. Milî akademiyeta, milî xedemiye, milî fikriye, milî zanistiye hemî mila de milet hêdi xwe sazî kirin û hêdi em ber ve biryarekî siyasî diçin. Di hundir Bakurê Kurdistanê de gelê Kurd di hundir dewleta Tirkiyê de Miletê Bakur di hundir partiyên xwe de guhartinên xwe yî pêşketî, di hundir belediyê şare întîxabetê şaredariye de ew jî serkeftinên mezin çêkirin. Cara yekemîn e wek akp, MHP hêdi şûnde vedikişin, hêdin dibin dereca duyemîn û siyemîn jî ser asta partiyan in di hundir Bakurê di hundir Tirkiyê de. Evna hemî bûne pirsgirêk ji dijmin re. Ser vê asasî vê tecrîda Tecrîda ser Rêber Apo bi vê şeklê hîn zêdetir tecdîd dikin. Naxwazin hêdê biryarekî ber ve îtîrafkirinekî duwelî ser qada giştî di cîhanê de bi hebûna gelê Kurd were avakirin, were çêkirin. Ser vê esasî tecrîdekî ser Rêber Apo heye. Bi ruxmî Rêber Apo got, yanî çend care jî nemûne ji dewleta Tirkî re şand, di qada giştî re jî şand, heger win çareseriyê digerin, çareserî li gel min e. Em kanin bigînin çareseriyekî hemî dewletên navnetewî, hemî wek dewleta Tirkiyê jî û civakên heyî hemî. kanin fayde jê bibînin û kanin bi rastî jî bi çareseriyekî aramî û aşîtî û hemî mesalihên hemî civakê jî û mesleheta dewleta jî di hundir wê de ê were çareserkirin ema naxwazin bi serok bi Rêber Apo re bidin bistînin ji ber ku Rêber Apo bi hebûna xwe bi rastî kana însana qenaet bike. Bi hedîsê xwe, bi nîqaşê xwe, bi fikra xwe yê azad kana her kesî derdora xwe qenaet bike. Ji ber vê yekê ewna ji xwe nebewerin. Yanî ji bo berjewendiyên xwe yê navnetewî biparêzin û dest ji desthilatdariyê bernedin û ji merkeziyeta cîhanê bernedin, Ji ber vê yekê ne hazir in bi Rêber Apo re rûnin ku ev pirsgirêkên siyasî di hundir cîhanê de hatî asta hilweşandinê naxwazin bi riya Rêber Apo ev carekî di çareser bibe. Dixwazin carekî dîtir desthilatdariyekî dîtir tehalufnî carekî din tehalufnî dîtir cîhanê de çêbikin. Bedîlê ku tehalufê berê ê ku hatî mesela Hilf Warso û Navberî yanî tehalufê Amerîka û tehalufê Rûsya te dî ew neman ew tehalufa neman ema niha şekil de wek NATO şekil de maye. Ser vê asasî yanî qada siyasî ê cîhanê de îflas bûye û niha carekî din siyasetekî nû ji bo sedsalekî nû hêzek û quwetekî nû gerek e heta carekî din çareseriyek çêbibe. Niha em jî Yanî Rojhilata Navîn jî û asta cîhanê giştî jî gihîştine astekî hêde feodal, gelekî feodalbûn hatiye çêkirine. Rojane siyaset têne guhartine, rojane mesalih têne guhartine, me'me'akî siyasî gelekî mezin bûye niha. Bi rastî jî em jî wek gelê Kurd helbet em jî parçeyekî ji vê cîhanê ne, ji vê vê dinyayê ne. Hemî derdora me dewl em dibêjin edduwel el iqlîmîye derdora me hemî derdora me şer e. Hesab têne çêkirine û tîcaret têne çêkirine. Ser vê esasî em jî wek gelê Kurd di hundir vê cografyê de li ser me jî tê bandorkirin û erd erdnîgariya gelê Kurd û netewa Kurd bi xwe em jî di hundir vê muadeleyê de ne. Heger muadele çawa were guhartin, heger çi proje jî were çêkirin di Rojhilata Navîn de, Helbet em esasê wê projeyê em ê bimînin yanî. Em hewal didin, em ber xwe didin bi dema guhartin were çêkirin, dema îtîrafek were çêkirin, dema xerîtakî di Rojhilata Navîn de were çêkirin, xerîtakî rast be, mafê hemî civaka jî tê de hebe û çanda hemî civaka jî tê de hebe, em kanibin civaka xwe bikin astekî zanebûnê, astekî azad, astekî demokratîk, hêdi civaka Rojhilata Navîn di wê Ezematên ku heqa sedsala tê de jiyan dikin, em karibin vê di vê civakê ji vê ezematane xelas bikin. Ser vê asasî em jî gereke hewal bidin em wek civaka Kurd û em wek civaka Rojhilata Navîn tevahî ji ber ku hîro siyasetekî îstibdadî û desthilatdarî ne ser gelê Kurd tenê, ser gelê Ereb e jî, ser gelê Turk e jî, ser gelê Faris e jî. Em dizanin hemû civak çawa îro bûye qurbanê dewletên desthilatdar e. Em gereke hemî ji bo fikrekî azad, ji bo kesayetekî haqa re cana xwe, jiyana xwe kiriye fedayê ji bo vê miletî, em gereke piştgirî bikin, em vê tecrîdê ser Rêber Apo bişkênin. Ji ber ku Rêber Apo hîro bûye rêberê navnet, rêberekî navnetewî ye, ne rêberê gelê Kurd tenê ye. Ser vê asasî hîro em hemî dêndarên em gereke vê tecrîdê ser Rêber Apo bişkênin, bi çalakiyên xwe, bi fikrê xwe yê siyasî, hemî partiyên henî gereke tev bigerin milê wî diplomasî, milê wî siyasî, em kanibin eleqatê me Kurd û Ereb û Tirk û Faris hîn zêdetir Rojhilata Navîn de hîn xurt bibe, em bi hev re bibin quwet û hêz li hember va mefhûmên desthilatdariyê em bisekinin û em şer bikin.